Çi gunah nekiriye. Daimen istixfar se destê we bî. Estağfirullah ya Rabbi. Estağfirullah, Xuda toba, estağfirullah el azim ve etûbü ileyh. Çünkü zane heqeten lehza ku ez lê tirsiyim û hink jî dê bil wê lehzê bitirsiyim. Deqîqa ku melaiketê ruhê hat ruha te bikêşît. Melaiketê dibîne ruha te hêdî hêdî tê te derê. Hêdî hêdî çi dê te bîra te? Ay ay raweste da qerê filanı bidemawa. Raweste ya melaiket da qerê filanı bidemawa. Be te bo nedawa heta noke. Te dizanî ku ew ê qerdarê yekî bît eger gerdenê lê aza nekiribît nabî niwêja mirî jî li ser bike. Ti qebrê de gehişta gehiştê ezabê de heta kesek qerê we sewê dinyayê dide te. Hey melaiket raweste raweste da qerê xwe bide ma. Melaiket raweste min behsê filanê kirî da gerdena xwe pê aza kem. Melaiket raweste min heqê filanê xare da heqê û bidemê. Melaket rawesta min zulmê li mêrê xwe kire da heqê wê bidemê. Melaket rawesta min heqê jina min zulmê jina xwe kire da heqê wê bidemê. Melaket rawesta hate bîra min min rojekê bê emriya dayik û babê xwe yê kire. Tekbîr çi ye? Hingî xitae li ser çavê te dê rabî. İntehel mewzû. Melaket dê ruhê kêşît. Zan axir xeberê min cemaet ewe ye. Em hêşta nehişta melaket ruha me nekêşa. Ma bo peşîman nabînewe li tiştane. Bo peşîman nabînewe da bê ihtiramê dayik û baba. Mêr bo jinê jin bo mêre. Bo naçîn heqê xelkî bideynê wê gawê. Çünkü ew xelkê dihê dil xêrên me bo xwe ber. Bo naçîn kesekî me xeybet lê kiribî gerdena û aza keyn. Wextê ruhkêşanê faydey nîye. Mewzûeke xilas bû. Fe madem lêreyne li wê dinyayê li ser me wacib e êsta biçîn heqê xelkê bideynê, behsê xelkê nekeyn, ihtirama dayik û baba ragirîn, jin û mêr ihtirama yek û du ragirin, piçûk ihtirama dayik û bab û cîrana ragirin. Dilê hin ku mezin bît. Illa men ata Allahe bi qelbin selîm. Illa ew kes dê betewe ew ê ku dihête nik Rabbil Alemîn bi dilekî paqij. Ya Rabbi Xuda bi xatira gewre azameta xwe Xudaya eme hev wel me bike eger gunahek me kir Xuda tobê bîne sedewê me bîne bîra me em tobê xwe bikin. Ya Rabbi Xuda.